Her çax û demê we xweş bên guhdar û şopînerên Radya Dirbêsiyê FM. Em carek din li we vegeriyan bi xelekek nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro em pê daketine nava bazara Dirbêsiyê dibêje, Hetanî min xwe nas kir, min emrê xwe derbas kir. Niha jî em ê ji welatiyê xwe bipirsin gelo ka bê çi watê didin vê gotinê. Meş Selman. Merheba. Ya ehlen we sehlen. Çawa yê? Welleh hûn sax bi Xwedê înşallah we biwefeqîn. Wey tu sax bi. Destpêkê em te nas bikin? Welleh ez bavê Îdrîs im Hemê Qesab. Wey ser çava bavê Îdrîs. Bavê Îdrîs tu çawa yî? Rewşa te çawa yî? Baş e? Welleh gelkî baş e hûn sax bi. Xwedê bike em jî hêvî dikin wer baş be. Bavê Îdrîs gotinek me yê pêşiya heye. Dibê hetanî min xwe nas kir, min emrê xwe derbas kir. Ev çi mana vê gotinê ye? Ax, evaya mana wê însanê cahil ne bîrbirê wek merhala emrê 70 û 80 yî. Te dî mero qencê bi xelkê dik û mero dikeve di daweta û eza û îştîrakê dilê te paqij ê. Ew îca tê bigihê merhalakê helo tê merî gi ew dost û ew ehbab ji sedî yekî saxlem bi te dernakeve. Îcar bêla û heya min xwe nas kir, qewet û canê xwe û aqilê xwe min xelas kir. Ev ê, ev mana wê ev ê min e. Çi tiştê ge hebî çima dibêje heger însan kî ji te mestir bi bi rokê ji te zanitir e bi salkê. Heta gi mero qedrê bav û dê û ap û xal nizanibe mero nabe tiştik. Ana bavê filan. Berê kesî nedigot bavê filan. Apo xalo. Xalojnê, amojnê, jinapê, metê. Ana ê wek te meselen ez ji mir digot apo. Bela ez xerîb bim jî ha ne şert ez apê te yî lezem. Îca ana bavê Îdrîs, bavê Henna, bavê filan bav na. Ev ê, ev merhela heya me ro xwe nas kir, me aqil û emrê xwe xelas kir. Merhele di rastiyê de yî. Berê rastî hebû, rastî nema. Dibê rîh, dibin post. Dijmin nabin dost. Çi rê? Ti carî zilamê dijminê te bê, dijminê qewmiyeta te bê, ti carî xêrê ji te re naxwaz û nahêlê tu bigihê wê merhela ku ew gihayê yî. Ev mana wê ev e. Belê tu rast dibêjî ya bo gelekî spas ji bona nirxandinê te yî bi rastî te te baş ew şîrove kir bi rastî gelekî spas saeta te xweş bê. A we jî xweş û Xwedê ê we xwe gelek bike û şiyar bike û têxe xizmeta beşeriyetê ameten û a welat û Kurdistanê. Saet xweş ya bo. Ya ehl û sahel. Merheba. Ya hela, ehla û sehla. Çawa yî? Sax bi rehmil dê û bavê te. Wey tu sax bê. Em te nas bikin? Hesen. Ser çava birayê Hesen. Tu çawa yî Hesen? Tu baş î? Bi rehmil dê û bavê te be. Sax bi. Rewşa te çawa yî? Tendirustiya te çilo yî baş î? Elhemdullah. Ya Rebî min Allah bi xêr. Xwedê bike em hêvî dikin. Birayê Hesen gotinek me pêşiya heye. Eywa. Dibê hetanî min xwe nas kir, min emrê xwe derbas kir. Eywa. Ev çi mana vê gotinê? Ev gotin çima hatiye gotin? Mana vê gotinê ne ji vala hatiye, ji serê alimê ciriyayî heta îştixalî hatiye gotin ji alimê re. Îca kesek musîba wî nizane illa ew nefsa xwe zane hew. Belê yanî qezda te te ma wexta ku wek tê xapandin. Ebeden. Got hinek fenekê lê dikin, hîlakê lê dikin bi Îca ji niv de bi xwe dihise ku nas dike ku wilo ye. Dibên me xwe nas kir. Gelekî spas birayê Hesen saeta te xweş. Ya ehla û sehla. Merheba. Merheba serçaval. Çawa yî? Sax be xweş razî be ser. Em karin te nas bikin? Seîdê Yehya ji Dirbêsiyê me. Ser çava birayê Seîd. Çawa yî rewşa te çilo ye? Rehmet dê bavê te bi xweş elhamdulillah. Elhamdulillah. Birayê Seîd gotinek me yî pêşiya heye. Dibê heta min xwe nas kir min emrê xwe derbas kir. Yanî min emr xelas kir wey. Min emrê xwe las kir min dost û mehbê xwe nas kir. Me yê din ê me bi xwe ana me xwe nas kir yanî mişkilak me re çêbû heta dibê me xwe nas kir me malê xwe xelas kir û me emrê xwe xelas kir. Îcar. Wek di. Belê bêguman her insanek zirûfnî wî hene, her insanek illa pirsgirêk di jiyanê çê dibe, ija wek dibêjî dem jêr lazim e. Dinya her tişt Xwedê nade mero wey, her tişt Xwedê li gor dilê mero nade mero. Illa kêmaniyekê bid mero, gi mero timî di edameta Xwedê difikire. Wey spas, saeta te xweş be, mala te ava. Saeta we xweş be, ser sera û ser çava. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin. Ji bo gotina îro em pê daketibûn nava bazara Dirbêsiyê. Ji xwe gotina me jî dibêje, Hetanî min xwe nas kir, min emrê xwe derbas kir. Bêguman yanî naskirina însan ji kesayeta wî re bêguman dem jêr lazim e. Di eynê wextê, di eynê kîliyê însan nikare hevalê xwe, dostê xwe, mihibînê xwe nas bike. Ji ber ku dem jêr lazim e. Ê ew dem jî carna temenê wê Emrê însan e. Yanî dem carna temen, carna dem demek dirêj jêr lazim e. Carna mewaqif nî çê dibin însan xwe nas dike. Dema dibê dema dibê min xwe nas kir êdî min hevalê xwe jî nas kir. Min qîmetê xwe li cem wî nas kir. Ji ber wê dibêjin hetanî min xwe nas kir, min emrê xwe xilas kir. Ev bû guhdarê me gotina me bû. Li benda me bin hetanî xelekekî nû û gotinekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.